tekoşîna du jinên berxwedêr Hisên Çetiqaş. Di vê nivîsê de ez dixwazim behsa du jinan bikim. Du jinên ku di civakên cuda de li hemberî zilm û zordariyê bûne sembola edaletê. Du jinên ku li hemberî desthilatan serî netewandine. Du jinên ku li dijî zilma mêran li ber xwe dane. Du jinên berxwedêr, serhildêr, xwedî wijdan û exlaq. Van her du jinan li hemberî neheqî û bêhiquqiyê serî li hemberî firavnên serdemîra kirin. Doza edaletê li wan kirin. Li hemberî bêwijdaniya mirovan li kolanên bajarên xwe li ber çavên her kesî bi şev û roj li edaletê geriyan. Ew edaleta ku bi destên xwînmijan hatiye tunekirin. Çawa ku feylezof Diyojen li nava rojê çira di destan de li kolanan mirovan digeriya, van her du jinan jî bi heman awayî li pey edaletê serî li hemberî kujeran rakirin. Jina yekem a ku serî li hember bêwijdaniya desthilatan rakiriye Rosa Parks e, ku li hemberî koletiyê yek ji gavên ewilî davêje. Rosa Parks bi çalakiyekê gelek tişt guheran. Rosa Parks li hemberî cudakariya li ser reşkên Amerîkayê de hat ferz kirin, helwestanî û têkoşîneke xurt li dijî vê cudakariyê de meşan. Li Amerîkayê kesên reşk û kesên spî nikaribûn di heman deriyan re li otobûsan siwar bibin. Di otobûsan de jî cihê mirovên reş û spî ji hev cuda bû û di heman demê de nikaribûn li heman xwarengehê xwarinê bixwin, ango xwarengehên wan jî cuda bûn. Di demekê wiha de Rosa Parks ji kar vedigere malê. Aliyê paşî otobûsê cihê vale nîne, lewra ew jî li pêş rûdinê. Piştî demekê yên spî li otobûsê siwar dibin. Ji ber wê ji ajokarê otobûsê ji reşikan dixwaze ku derbasî cihên paş bibin, da ku yên spî rûnin. Sê zilamên li kêleka parksî rûniştî, bêyî ku tiştekî bibêjin ra dibin û şûna wan mirovên spî rûdinin. Lê Rosa Parks sara nabe, bi awirên tûj helwestê nîşanê ajokar didê û gengaşî di navbera wan de derdikeve. Ajokarê otobûsê gazî polîsan dike û polîs parksê ji otobûsê derdixin û wê binçav dikin. Hinek heval û dostên wê kefaleta wê didin. Bi vî awayî piştî demekê Rosa Parks tê berdan. Di vê pêvajoya doza Rosa Parks de û pêşengtiya Martin Luther King de reşik heta demeke dirêj otobûsan boykot dikin. Û heta ku ev biryar betal dibe, li ber xwe didin û çalakiyên cur bi cur yên bi heman armancê li dar dixin. Di dawiyê de qanûn tên guhertin. Cudakariya di nav otobûs û xwaringehan de bi van çalakiyan ji holê radibin. Jina duyem bêguman dayîka Emîne Şenyaşar e. Ev nêzîkî 577 rojin ku dayîkek kujerê hevjîn û du zarokên xwe digere. Dayîk Emîne her roj berê xwe didê heman cihî û li wir doza edaletê li kujerê malbata xwe dike. Heman dîmen her roj diqewimin, her tişt zelal û li ber çavan e. Kujer diyarin, büyer diyare, günehkar û bêwijdan diyarin. Ji ber ku kesê vê nivîsê bixwînin, sedema çalakiya dayîke Emîne baş zanin. Ji ber vê yekê hewceyî pê nabînim ku careke din li vir behsa bûyerê bikim. Dayîka Emîne her roj bi çavên tijî hêztir û jigirî têr bûne, rûyekî qermiçî lorîneke li ser hevjîn û kurên xwe bi axîneke wastiyayî berê xwe didê edaletê. Li ber deriyê edliyeya Rihayê li edaletê digere, edaleta ku dibin biyên desthilat û kujeran de ye. Bi sedan salin ku heke kujerê Kurdan alîgirê dewletê bê, dewlet wan diparêze û gelek caran jî wan xelat dike. Ji ber ku malbata Şenyaşar Kurd e û kujer jî alîgirê dewletê ne, edalet jî di nav lepên wan de ye. Lewra li hemberî vê çalakiya pîroz ya dayîka Emîne bêdeng ker û lalin. Çalakiya Rosa Parks'e gelek tişt guhart û her tişt li Amerîkayê serû binokir. Ji ber ku Rosa Parks maftar bû û li pey mafê xwe çû, Rosa Parks'e bi çalakiya xwe bivir lingê koletiyê da û li hemberî cudakarî û nijadperestiyê guleya xwe li nav çavên ajokarê otobûsê da. Guleya Parks'e li tevahiya Amerîkayê deng veda û çalakiyên mezin bi vê guleyê li seranserî Amerîkayê belav bûn. Dayîk Emîne jî bi heman awayî li hemberî neheqî, bêhiquqî û bêedaletiyê gavek wijdanî avêt û li pişt wê gava xwe jî sekiniye û li ber xwe dide. Di vê berxwedana xwe de hete dawî jî maftar e. Tevî vê jî dengê wê nayê bihîstin û ji nedîtîve tê. Tevî vê israr û maftariyê jî alîkariyeke yan jî berxwedaneke girseyî ji bo piştgiriya dayîkê Emîne nayê pêşxistin. Helbet piştgiriyên şexsî û lokal hene, lê ev têra guherîna vê rewşê nake. Ev piştgirî têra şikandina wijdanên ji kevirî nakin. Lewra pêwîstî û çalakiyan heye ku wijdana civakê bihejînin an jî tirs û xofê bixe wijdana dilê desthilatan.
لگوری تئوریسیون عدالت جون رالز چالاکیم به ایتاتیا سویل دی جواکه که خودی هست عدالت ده دکارن بین کرن. دما ام چالاکیا روسا پارسک و دایک امینه دنیرن به گمان هر دو چالاکی جی همو هیمانن به ایتاتیا سویل دناف خوده ده حوینن. چالاکیا روسا پارکسه گهشت آرمانجا خو انگوب سرکت و او پرگالا جودکار چهولی را کر. لی مخابن دایک امینه هیل بردری عدلیه العدالت دیگره. لگوری بان هر دو هفوکین لجور دی جواک امریکای ده هست عدالت هیه. لورا چالاکیا پاکسی بسرکتیه. دی جواکا من ده هست عدالت تنیه. لورا 577 روژن کو دایکا امینه لبردریان لعدالت دیگره. هلبت ام دزانو کو دی دولت ده هست عدالت تنیه. لی جواک، لی بیدنگیا جواکی یا الهنبری قیرین دایکا امینه. جواکا لگوری دولت شکل گرد ده همان ده میدن نرخین خواین جواکی جی ونداد که. دایک امینه بانگ لحمو هم ولاتین خودی وجدان و هست عدالت دیگه. افجی آنجاق دی جواکین عادل ده پیکانه. جبرکو جواک و دولت نعادلن، چالاکیا دایک امینه حتی نها نگاشتی آرمان جاخوه. چالاکیا وی پیروزه، لکسین لهمبری وی کجر بخونه، دنگه وی نابهیزن.